Bihêlin em çepkeke germ ji Xudan Îsa re bidin. Xweşteviyên min, ka em bi hev re beşe yazdemîn ji Încîla Yûhenna bixwînin. Di vê beşê de zanîstiyek heye ku Xudan Îsa bi xwe ji me re gotiye. Li ser xaçê bi serê xwe gotiye. Rê nedaye kesekî din ku ji me re bibêje. Heger rê daba wê ew deng jî dengê Xudan ba. Pêxemberan di bin dilovaniya Xudan de axifîn û her tişta ku pê diaxifîn meznahî bû ji Xudan re. Lê ev babet girîngiyeke wê ya taybet heye ku bihêle Xudan Îsa bi xwe ji me. Ew yek gelekî bi jiyana me û we ve girêdayî ye, ji ber ku dema em li pey rêdanên Xudanê me serder nebin, hingê em ê bi goman hiltepilin. Û heger em hiltepilîn hingê em ê ne gelekî serketî bin di jiyanê de. Li vê derê Xudan Îsa ji me re dibêje, Ez mêwa rasteqîn im û Bavê min rezvan e. Gelek kes hene ku bi rengekî baş dest bi karê Xwedê dikin, ji ber vê gavê di astengiyên jiyanê de bûn, hemî rengên astengiyan, astengiyên hûr û gir, kêmasî, têkçûna diravî, bi rastî bêhêvî bûn, lê wan mizgînî bihîst û ji xwe re bûn. Bereketa Xudan têrbûnê ji me re tîne. Û hin şiyayên taybet dide me ji bo pêkanîna hin tiştên di dinyayê de. Bereketa Xudan nîşan û kesîtiya me diguhere, lê tişta matbûnê peyda dike ew e ku Xudan datînin aliyekî. Ji xwe bawer in ku wan bi serên xwe wan serketinên pêk tînin û tu wan dibînî ku dixwazin ji Xwedê dûr bikevin û bi serê xwe bijîn. Dest pê dikin ku tiştan bi hêza xwe bi xwe dikin. Tu wan dibînî ku ew nimêj nakin, wekî berê hilmedanên xwe dikin ku ew serketinê bi destê xwe ve bînin bê Xudan Îsa. Ew e yê ku gotî, Hûn bê min nikarin tiştekî bikin. Ew hêza xwe ji gotina pîroz nabin û li hêviya şîretdanên Xudan namînin. Û ne vala ne ku wekî berê herin li pirtûkan bigerin, ev yek şaşiyeke mezin e. Bizane roja ku dilê te ji pirtûka pîroz bixele, ev yek ne bi gotina te ye ku tu bêjî ez ji gotina Xwedê hez nakim. Lê bi nexwendina te jê re bi dilekî tehn da ku tu bêhtir bizanî, ev yek bi rastî nîşana serdejêriyê ye. Îsa xwe xist bin hêz û rêberiya Bavê xwe de, lê Îsa bi tenê mêwa rasteqîn e û em dibînin ku ew li vir bi şîrovekirinê diçe, Her şiv mêwa ku di min de fêkî nadê, Jê dike. Ev şîreteke girîng e ji bo me. Gelo fêkî bi te ve hatiye? Fêkiyê ku bi Îsa ve hatî? Fêkiyê ku ji baweriyê tê? Gelo ma Xudan Xwedê karê di jiyana te de berhemekî bide te? Nexêr bijîşk Suarez. Naxwe hindik ji te re maye ku her şevikekî bi min ve fêkî nadê wê were jêkirin. Nehêlaye ku kesek ji me re vê yekê bêje, ewî bi xwe ji me re gotiye. Ev yek jî ne tiştek e ji boyî were xwendin û piştre tu bêjî, Weylo, çendî ev agahiyeke xweş e. Nexêr, ev yek ji agahdariyeke ciwan gelekî wêdetir e. Ev şîreteke gelek girîng e. Divê em rahêjin fêkiyek. Fêkiyê ku ji Xwedê tê, fêkiyê Xwedayê me ye. Gerek e ku ev agahdarî bi şêweyekî xemjêbîrî em bixin di dilê xwe de. Ez bi dilrastî diçim dê. Ez yek xizmetê tenê jî ji xizmetan bernadim dema ku bijîşk Suarez me pê şîret dike. Sipas ji Xwedan re ku tu yek ji wan kesên bawermendên gewre yî. Lê min dixwest ku te biryareke hê baştir standiba her demî tu çûbayî dêrê. Bêje divê ez herim wê derê. Ji ber ku ez dixwazim fêr bibim ka çawa wê fêkî bi min ve werin. Heger her yekşem ez çûm, Gerek e ku di hefteyekê de rahêjim fêkî. Lê çi cûreyên fêkiyan? Gerek e ez li ser Îsa ji xelkê re biaxivim. Divê bi dirûstî girêdana te bi mêwa rasteqîn re hebe. Yan jî xweşteviyo tê werê dûrkirin. Ewa rastî, wî gotiye, Xak û ezman radibin lê gotina min qet ranabê. Wî şik nebe, ev rastî ye. Hingê ji te tê xwestin ku tu rahê jî fêkiyan. Ne xeme ku tu çend salî yî, tu 99 salî bî, yan jî xortekî yan jî tu keçikekî 14 salî bî. Her wiha ji te tê xwestin ku tu fêkiyekî bidî. Ew dibêjê, Ez mêwa rasteqîn im. Bavê min jî rezvan e. Ev rezvan dizane kar û baran bi rê ve bibe. Ne ji xwe de Îsa ev gotiye, Baş e, her şivikekî, ne hin şivik, vê yekê di dilê xwe de bigire. Her şiv mêwa ku di min de fêkî nede jê dike. Wê te jê bike û heger tu jê kirî, tê têk here winda bibê. Û her ya ku fêkî dide bona hîn jî zêdetir bide, wê paqij dike. Divê ku were hilbijartin, divê şivikên hişk werin jêkirin da ku fêkiyek bêhtir bigire. Naxwe divê em nimêj bikin. Hey Xwedayê min, bi dilsozî ji Xwedê bipirse. Ez pê hez dikim ku te ez ji bîr nekirime Xwedayê min. Hin tişt hene hê ez wan dikim û ez dizanim ku şaş û min jî ew neavêtine. Lê hê jî li cem min cihgirtî ne. Jiyana min dikolîn û wêran dikin. Xudanê min Îsa, min paqij bike, min biparêze. Daxwaza min ew e ku ez bi te re levhatî bim. Heger tu pê re levhatî bî, hingî Xwedê wê te bike xêr û xweşiyeke gewre de. Amîn. Ji kerema xwe guh bide vê pirsê. Missionário, nós devemos criticar os homossexuais? Bi rastî xwişka min, ne gerek e ku em kesekî rexne bikin. Heger hin kes hebin pirtûka pîroz ew rexne kiribin ji ber ku karekî nerast heye di jiyana wan de, wan hingî rexne neke, lê gotina Xwedê pêşkêşî wan bike û bi wan bide zanîn. Lê her demî zanînê bi wan re pêk bîne ji ber ku mirov hene, ew çi bin jî xema wan ya sereke pere ye. Lê heye ku Xwedê te bi kar bîne ku tu ji wan re bidî xuyakirin ku jiyan ne tenê pere ne. Û hin kesên din jî hene kar nedî dikin gotin wan şermezar dike. Lê heger te gotina Xwedê raberî wan kir, tê bihêle ku ji xwe re biramanin û bêjin, Li kerema xwe bistekî raweste, ev rêya ez tê de diçim ne wekî tê xwestin. Gelek caran heye birsiva wan tenê serhejîneke piçûk dibe. Heger Xudan ket dilê te, di dema ku tu wî karî dikê bê ku tu bizanî, hingî mirovên tên ser hişên xwe, tişta ku ez dikim ne rast e. Piştre tê bizanî ku Xwedê tu pêk anî. Tişta ji me tê xwestin ew e ku serkêşiya mirovan bikin da ku gotina Xwedê ya sax tê bigihîn. Mirov hene yê ku meyê vedixwin û dema ku ji bawermenda dipirsin li ser vexwarina meyê, nizanin bê çi bêjin. Ya baştir ew e ku tu bihêlî ku Xwedan bi dilê wan re biaxifî û ji wan re bêjî ka rastî çi ye. Dema ku tu gotina Xwedê belav bikî, yê milet bibînê. Bijîşk Suarez, Ez bawermend im, ez tengasiyeke mezin de derbas dibim. Keça min belgeyê min î taybet birin û tiştek derveyî daxwaza min bi wan kir. Û ji ber vê yekê ez li ber destê dadgeh sekinîm. Û hîn ez li benda çareseriyê me. Dûrbûna di navbera min û wê de min dêşînê. Ez rica dikim alî min bike, divayî ez çi bikim? Xwişka min, ez nikarim alîkariya te bikim. Tu kesê din jî nîne, tenê Xudan di riya gotina xwe ya pîroz re dikare alîkariya te bike. Helbet tişta keça te kiriye ne rast e. Lê bi kêmasî ku ew ê ew yek aniye serê te, heger yekê bêyan ew yek kiriba wê ew kur kiriba li ser kîn û rikê, wê ew bi encamên xirab girêdaba. Te nikarî keça xwe fêrî gotina Xudan bi guh daba? Zarwa xwe di wê rê de xwedî bike, heta pîr bibe jî wê bimîne li ser wê riyê. Wê jê dûr nekeve. Keça te ev yek anî serê te ji ber ku tirsa Xudan di dilê wê de nîne. Tişta keça te bi serê te kirî tiştekî metirsîdar e. Naxwe bihêlin ku em zarokên xwe bi navê Xudan Îsa bi duristî rakin. Gelo niha em dikarin rabin ser piyan da ku em nimêj bikin gelê Xudan? Tu li ku ba bavo? Em vê nimêjê boy mezinbûna te bikin. Bavo xurtbûna te tu carî ji daxuyakirina karên mezin ên derveyî bîr û gomana naraweste. Bi şev û roj tu bi me re bûyî. Te bi dilovanî destê xwe bi ser me ve da. Bi hêza xwe da me bavo. Xwedayê min ê hezkirî, alîkariya van kesan bi temamî bike û wan bi temamî niha rizgar bike. Û ez ji te dixwazim bavo ku tu werî bi xurtî kar bikî. Ya Xudan min biryar daye ku ez hêza te dayî min bi kar bînim, da ku ez alîkariya van jîndaran bikim. Xweşteviyên min, bi bawerî berde nexweşiyan, wan ji hemî riyan derxîne û fermana xwe bide ku hemî nexweşî niha bi navê Îsa Mesîh derkevin. Îsa çi ji bo te kir? Îsa min şifa kir. Heta çi qasî te karîbû ku tu destê xwe rakî? Ew qasî tenê. Çi ji bo Ez yî niha? şifa bûm. Xwedê çi kir di jiyana te de? Zendê min kul bûn û nikarim wan bilivînim. Çi ji bo yî niha? Ez dikarim, bibîne ez dikarim. Gelekî zehmet bû ku ez destê xwe vekim û bigirim. Te nikarîbû destê xwe miç bikî? Na. Û niha? Ez niha dikarim wilo bikim. Destê xwe hiljorî ezmanan Bi salan bike. nikarim destê xwe wilo bilind bikira. Te çi qasî karîbû destê xwe bilind bikî? Heta vê astê tenê bibîne, heta vê astê. Heta ji bo vexwarina avê jî Heta ji bo kan ha vexwarina hilda avê ezmanan. bes Îsa şifa kirim. 15 sala min êşeka vir dikişand. Heta 15 sala? Erê, erê. Di her du wa de? Gereke min emelî çêkiribana, lê ez Ka şifa destê xwe bûm. bilind bike. Îro Ka ji Xwedê xwe li vê mucîze ji binêrin. ber çêkir. Zendê min temamî şefa bû. Nexwe ka destê xwe bilind bike. Ji Min xwe li vê êşa binêrin. kulbûna rayan dikişand. Ji kerema xwe re ka bêje Heya me heta vir. ku derê û aniha te şefa bûyî. Ez şifa bûm.